Rastiyê em di roleke gelekî dijwar de jiyanê dikin di bin siya PYD'ê de. PYD weke rejîmeke, wek rêxistineke diktator kesî ji xwe pê ve nabîne û kesê ne wek wê difikire divê tune be. Ji ber vê yekê dextek mezin li çalakvanê niştimaniya Kurdî dike û gelek xortê bilind di zindanê wan de ne, gelek ji wan jî ji qiyadatê Encûmena Niştimanî Kurdî ne, wek li Efrînê heval Ebdirehman Abo wek endamekî qiyadî Partiya Demokratî Kurdistan zêdeyî sê mehî di zindanê de yî bê tome û tiştêk herî xerab Ebdirehman Abo dixin dibin zindanê bi tuhma xiyanetê û lawî wî jî bi zorê dibin leşkeriya xwe. Fe ev gotin berovajî tê. Tu çawa yekî tuhmebar dike bi xiyanetê û tu lawî wî jî dibe bi zorê tu dibe leşkeriyê ji xwe dike. A din li Amûdê çar hevalê me yên çalakvan ku do ji wan endamê qiyadiya Qiyada Partiya Yekîtî ne, heval Enwer Naso, heval Ebdulîlah Ûcê û her du endamê din jî ji çalakvanê di xuyanê di Amûdê de Mihsin Xelef û Ramadan Hemo, Ridwan Hemo. Fe ev bûye zêdeyî 15 riya binçav kirine û berî wan jî gelek xortê Kurd binçavkirî ne, belkî zêdeyî 30 hebî heya heye. Gijî di bin warê dibê kesek nefikire ille wek wan, tiştek mijûl nebe ille wek wan, siyasetê nemeşîne ille divê wek wan be û ev dikeve xidmeta rejîmê û ew rejîmê tensîqek di nabêna wan heye û vê dexta Encûmena Niştimanî Kurdî bi xurtî dikin û em wan timabar dikin di vî warî de ge karê rejîmê nikarîbû bikira bi tevgera Kurdî ew îro şûna rejîmê wî karî pêk tîne. Erê pekî ew PYD niha dare Mimicê, dare Reqayê yanî ew proja ya çi ye yanî tu van çawa vî dibînin? Belê îro îro PYD bi kar tê wek min di gotina xwe jî wek pelikekê lazim e ji Amerîka re lazim e ji Rûsya re xortê me tên kuştin ne li ciyê tê xwestin tu karê me Reqa tune ya xortê me tu karê me li Minbicê tune ye. Rizgarkirina Minbicê û Reqa ji xelkê Minbicê û Reqa tê xwestin, ema wexta ge em xorta dibin wê dera bêtir dijminaya gelê Ereb û Kurd çê dike, eger xortê YPG karîbana weke hêzek netew xwe bidîtanaya ne wek beşekî partiyê leşkerî be, Bi rastî ew ê ciyê hurmetê banaya û banga xwe digihînin wan, bi wilo li xwe binerin, lê mixabin heta anha xizmeta siyaseta wê partiyê dikin, ew siyasetek çewt dimeşê ne di xizmeta gelê Kurdê Sûrî de ye, ne di xizmeta gelê Sûrî de ye bi taybetî bûye weke eskernî tên xwestin ji kesê ji wan re lazim be. Erê, pekî Encumeniya Niştimaniya Kurdê Sûrî hûn dibên bira çawa bibe? Yanê federaliya ya çê bibe? Yanê roja we çi ye? Di baweriya min de Sûriya bê heger bimîne Sûriyayî, bixwaze Sûriya yek be, divê Sûriyek federal be, Sûriyek demokrat be, Sûriyek hemî miletê Sûriyek hemî miletê Sûrî be. Ji ber vê yekê jî em dibînin çareseriya îro ku bê çêkirin di warê federalî de ji ber metirsiyek ceddî heye. Eger ne rola federalî be manaya wê ew ê dîsa diktatorî bên çêkirin wek diktatoriya Hafiz Esed û layê wî Bişar Esed ge zêdeyî nîv milyon xwîna Sûrî rijand ew ê li ser kursiyê bimînin. Fe heta gi Sûriyek ne federal be, bê di baweriya me de ew metirsî ew ê bimîne, çi kesê bê ser kursiyê piştî saleke da wê dîsa dest bi diktatoriya xwe bike. Pekî ew em bêjin temsîliyeta PYD'ê li Sûriyê çi ye ku mesela ew ê niha tenê li ser hikûm dike? Temsîliyeta xwe çi ye? Yanî çiqa însan va Ji rêyê xwe didine ya ji bo wan alîkariyê dikin. PYD belkî dora serê 20% ji miletê Kurdê Sûrî cî dike. Berî vî hawî belkî 5 jî tune bû wexta destpêka şoreşê 2011 de. Lê PYD bi kirîna gelek kes kesa pere rijan hinek rêxistin. kêleka xwe xistin û dengê tivingê ew ê xurtê îro di Sûrî de ne mana wê ew cografiya ketî nav lepê DAIŞ'ê ew milet pê re ye ya ketî bin nav lepê Nesra ew milet pê re ye. Bi vî rengî jî ev cografiya ketî nav lepê PYD'ê ne manayê miletê Kurd pê re ye. Lê ez karim bêjim miletê Kurd û cemawerê Kurd di Encûmena Niştimanî Kurdî de re ye û sîlah jî bi PYD'ê re ye. Ew sîlah li cem me pêk nehatiye. Peki Encûmeniya Niştimaniya Kurdî Sûrî yanî hûn ê ji bo ku em bêjin Cinewre û çi xebatê dikin ji Ewropa û va kongra wê quwetê bide we ya wê tekeliya PYD'ê bişkîne dibêjin. Bêguman di roja îro de talema tu hêzek leşkerî tune ye li ser erdê ew ê PYD'ê bimîne. Lê ew ê bimîne jî Encûmena Niştimanî Kurdî ew xwedî rola xwe yî di nav miletê Kurd de di Sûrî de. Ille heta guhertinî siyasî çêbibin û rewşek nû çêbibe û wê çaxê ew ê PYD'ê bê xuyakirin bê çiqa zeîf e. Lê di rewşa îro de ev rewşek zêrîn jê ji ber dengê bi dengê devê reşaşê bi miletê Kurd re diaxive. Em xwedî rolek xurt û giring in di opozisyona Sûrî de. Em xwedî rolek in di nav miletê Ewropa de. Baş encûmenê nas dikin, dewra wê jî nas dikin û nerînê wê siyasî jî nas dikin. Em hêvî ne ev xortanê bêtir di hundirê vê girêbendê de, di vê rabîtê de bêtirî wan ji Ewropa ne karibin rolek bêtir alîkar bin bi miletê xwe re û Encûmena Niştimanî Kurdî re. Pekî vê Encûmena Niştimanî Kurdî li Kurdistana Iraqê pir gelek pêşmergê xwe hene. Ew pêşmerga yanî wê kîngî vegere? Ew pêşmerge pêşmergeyên Encûmena Niştimanî Kurdî ne, mixabin PYD nahêle vegerin û metirsiyê çê dike li cem xelkê ku vegere em ê hevdu bikujin û ême di warê kuştinê de em tu carî narin wê qonaxê lê ew dixwazin bigihên wê qonaxê. Mişter got, Rewşa me yê bê guhertin bi guhertinî siyasî di Rojhilata Navîn û taybetî di krîza Sûrî de çêdibe. Doktor Muhammed El-Neqşebendî, Ez jî destê di Rabîta Musteqilîn Kurd Sûriyîn de bûm, vê rabîtê de nivîsîdar im. Ê tabî durum durma Kurdê Sûrî niha durmek pir zor e. Yanî Kurdê Sûriyê zulma berî çel 50 salî wî bajarê wî memleketî di ser wî nebesî bû zulma wek bê zulma Kurda li Kurda baş nekirî îca. Kurdê Sûrî qewmekî mezlûm e, qewmekî wek bê pir vê terîbak pir biha dide, vêrgiyek pir biha dide, zulmek pir ecêb lê tê kirin. Hemî ji miletê din e, hemî ji miletê wî jî. Siba xatirê vî ye em dixwazin wê zulma hanê wek bê biratî û wek bê yekîtiyê wê zulmê ser qewmê xwe re jî înşallah teala. Ew kongre yanê em bêjin kongre biqedê yanê çi xwestekê kongrê çi ye en son Xwestekê hat şor kirin mesela hat gotinê. Xwestekê kongrê kongre ne ne em bikin partiyekê ava bikin ne bikin hêzek siyasî ne ava bikin mesela qasî ke em bikin wek bê Zulmê ser qewmekî re hêjin, daxwaziya gelekî, daxwaziya qewmekî ye. Dawa kongrê, kongre ne heye wek bê teşkîlatek siyasî, wek bê îdeolojiya ku wê ne heye. Na. Xweşbûna kongrê em dixwazin wek bê çi însanê hereket û xizmet jê tê, manveha wî wê qewetê wê hereketê bikin yek, ji bo em karibin wek bê tişkî cidî, fi'lî, heqîqî ser erdê bixeyrê bin quwa daxita al qarar dewlî, qerara dewlî û qerara mehellî em karibin wek bê vî qewmê xwe ji bin wê bindestiyê xilas bikin înşallah. Pekî ew PYD ji bo çi mesela bê xwe kesî qebûl nake? Yanî ew çi ew e? Yanî ji bo çi divê ez tenê bêm kes din heye? Ê ew zihniyeta wê em em vî tiştî gazina jê dikin. Tabî em ne ew însanê wek bê dixwaze wek bê yekîtiya miletê Kurd xerab e lê me'elesef ew dixwazin yanî. Gerek wek bê însanê însanê Gerçekten heqîqeten yanî di heqê vî qewmî bifikire, gerek vî şiklî teserûfê neke, xeyrê xwe qebûl bike, hîwarê bike, guhdar bike li ê hemberî xwe, rayê bistîne. Tabî zemanê dîktatoriyetê û îstibdatiyetê wenda bû, nemaye ew zemanê. Yanî niha zemanê ew bê hurriyeta gelayê, hurriyeta şuûba înşallah. Ez avukat Redîf Mistefa ji Kobanê me, ji girê Serokê Kombendê Kurdên Serbixwe yên Sûriyeyê bê ku tê damezrandin. Ev cî ku dest PYD'ê daye. Durumê gelê Kurdê Sûrî de yanî ne baş e, ji ber ku PYD destê xwe da ser ji roja pêş de. Bi minasebê ez dixwazim tiştekî bêjim yanî ji roja roj de ku şoreşa Sûrî dest pê kir em û PYD her yek li alîkî bûn yanî em wek Kurd beşek ji şoreşê bûn. Kurdê Sûriyê PYD car cara xwe hiyadî nas kir dawî bi tîfaq bi rejîmê re herêm dest bi xistin. Lê mixabin PYD heta niha li gorî me ne tecrîbake kurdî ye bi rastî. Ji ber ku hêzên kurdî tengasî dibin, çalakvan têne girtin, gelek xelk penaber kirin, ev tecnîda îcbarî gelek tehded xwe kir, ev zarokên ku têne ev hêzên siyasî ku roj ji roj bi têne binçavkirin çi li Efrînê çi li Qamişlo gelek endamên rêveberê ENKS'ê hat binçavkirî ne. PYD qebûl nake tu hêza siyasî û tu hêza eskerî ji pê vê hebe. Ev jî gaveke gelekî ev yek ya di duwan PYD ji roja roj de helwesta xwe berê şoreşa Sûrî zelal nekiriye. Gelek caran dijî wê disekine, gelek caran bêbextiyên mezin lê dike ku gelo ev şoreşa Sûriyê teror in û îslamî ne û bizan çi. Ev jî ne rast e. Rast hin hêzên teror derbas bûn wek DAIŞ û wek El Qaîdê. Lê şoreşa Sûriyê şoreşa rometê û azadiyê û ta niha dewam e û ta niha xelkê wê hê û em baweriya me de ku pêşeroja me girêdayê pêşeroja xelkê Sûriyê û em di tev di Sûriyê de jiyan bibin û ti temîz û ti cudabûn di nav me de tune bê, her kes mafê xwe di Sûriyê de biparêze wek Sûriyeke nû. Pekî ew kongra we yanî kî destekê dide? Mesela em bêjin Serok Barzanî û Tirkiye ya em bêjin yanî kî destekê dide we? Ya na destekê milê xwe dide we yanî. Niha dide yanî destekê siyasî û manewî ji tedî ji hêzên muxalefetê Sûriyê tev de hene, ji hin kesê hene va xuyayê beşdar in. Lê destekê madî hinek yanî Hûn dibê çi dibên hûn dibê hûn dibê îş adamê hûn hinek kesên kesên dewlemend Kurd heta niha alîkariya me dikin. Lê pêşerojê de em wek rêxistinekî yanî ne tenê siyasî dixebitin. Yanî em ser şivanê civaka sivîl difikirin, ser rewşenbîrî. Mumkîn e di pêşerojê de em jî wek van rêxistinê han hin projeyan bixebitin ji bo ku destekê bin. Lê em destekê yên bi şertên siyasî qebûl nakin. Me gotiye ev tişt cem me esasî ye. Ey kes bixwaze destekê bidê me projeyekî em tev bixebitin ya alîkariyê me bike em em pê terhîb dikin. Lê em qebûl nakin ku ti kes destekê bide me ew ew destek şertê wê siyasî be. Heta na ti hikûmet ti dewlet alîkariya me nakin ne Tirkiye em belkî em li Tirkiyê ne wek penaberê Sûriyê xelkê Sûriyê Em xelkê Tirkiyê tev de Tirkiye spas dikin ji bo ku ev derfet gîj me re çêbin. Lê ti destekê ji vî awî yanî ta ne ne me xwestiye ne kesî yanî pêşî me kiriye. Kesê ku niha destekê madî didine me hin Kurdê me yê ku maldar in ew dixwazin ev tecrîbe bi ser bixin. Peki ew ilişkiya we ew ê heye yani PYD ti ji we hev re ew bûn yani hûn we were tişkî hev re dibêjin ji bo ku Kurdê Sûriyê hûn PYD yanî ew ara we çawa ne? Ti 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 eleqe di nav me û me PYD tune ne. Ew na tenê êrişî yanî PYD kesî qebûl nake. Êrişî me dike dibê ev xayîn in û ev dijmin in. Ev ev siyaseta PYD ye gotin ne ne bi wan re bî tu dijminê wan î. PYD ji roja ku PKK de çêbî yanî eleqetê beynî yê Kurdistanî teqdîrê we eleqetê nake. Ji roja ku hat PKK hat Tirkiye hat damezrandin gelek partî bûne tune bûn. Li Kurdistana Iraqê gelek caran şerî tecrîbê hikûmetê herêmê kirin. Li Kurdên Sûriyê dibê em tenê hene û ev vî komik û momokin em kesî qebûl nakin. Ême em dibînin pkk wek yanî PYD wek xesmekî siyasî ji me re ye. Ji ber ku yanî metirsînê me gelek in kanin yanî programê wan ser kurdayetiyê ne zelal e. Êdî programê wan bi hemberamber xelkê Sûriyê ne zelal e. Dikîlê wan bi rejîmê re dihêlin ku em Eleqê bi yek car ji wan re bû. Peki son ela akê pirs mamoste tu ji pir westiyay Xwedê xêra xwe bike. Yani ez dixwazim ev pirsim mesela PYD dibêje ew ez hukûmê vir im mesela ez tenê me. Yani çiqa temsîliyeta PYD li ev Bawerê min de yani PYD tevî vê eskerî û tevî vê hêzê siyasî û tevî vê destekê dewlî yani eger çiqas serî seqfê wê bilind bibe 15% ji temsîla Kurda derbas nake. Mabênê dehan û panzdehan. Yani wextê ku ez Gelekî mewdûî me vê gotinê. Lê PYD. Bi destê xwe bi zorê dayê ser herêmê bi silehê dayê ser de nerînên cuda qedexe dike, xelkê binçav dike. Ev jî dihêle ku xuya dike ino PYD xelk wê re. Lê em xelkê wir in, em xelkê xwe nas dikin. Dîrokeke me siyasî heye berî vê şoreşê. Em zanin ku va tecribake demokratî li Kurdistanê Iraqê çêbû. Gelo PKK çiqas deng li herêmê Kurdistanê anî? Ez bawer dikim rojekê ji rojan ku Sûriyeke demokrat û ev seleh ji onê derkeve wê çaxê ku hilbijartine demokrat çêbibin, bawerê me PYD sedî dehan sedî panzdan derbas dibe. Tiştekî bi heta niha nizanbû a niha ez têgihîştim. Dedî mamoste Fuad Elî got ku kongreyê me yê Riyadê nîşandina xwe dawî da ku gotiye divê şanda vê darê Cinîvê guftûgoya dike divê fere bibe. Fere bibe bi du beşan. Yek serbixweyên Kurd divê hebin. Di nêv de bin. Ez texmîn dikim, ez texmîn dikim va kongirê şevî ji karekî giran re çêbûye. Ji hevalbendiya me re çêbûye. Ve tiştek bibûye Encûmena Niştimanî Kurd wan qewîn dibe. Wan wana qewîn bê. A ê di diya divê encûmaneke mêr leşkerî ku hebe divê va encûmana jî ortax bê di Cinêvê de guftugoyê bike ve ew jî pêşmergeyê Rojava. Pêşmergeyê Kurdistanê Rojava. Na ne kê çê bibe, berê çê bûne, Kurdistana Iraqê ne çê bûne. Hinek dibê 8000 in, hinek dibê 10,000 in, hinek dibê 12,000 in. Çi çend hezar min ji min re nexeme. Yani her pir be jî ji bo xweş e, ji bo xweş e. Di vana Encûmena Niştimanî Kurdî di kongira xwe yê heşt mehan berê de li xwe girtin ku vana ê me ne. Di bin çavdêriya bin zanibûna misteşarên eskerî yê hêzên navnetewî, hêzê hevalbendên navnetewî bi serokatiya Amerîka Kurdistana Iraqê ye perwerde dan. Hazir in gelek şeran de jî çi li Xazer bû, çi li Mexmûrê bû, çi şer şer kirin, çi Şengalê bû şer kirin, hinek hevala me jî Tê de şehîd bûn û belkî we navê wan bihîstibû. Ew yanî gelek hebûn. Yek jî li lawê hevalekî me yî mekteb siyasî bû. Lawê Masûmê Dilnayê. Û gelek kes hebû, gelek camêr in. Vana hazir in, nazir in, li wê derê ne li hêviya îtîfaqeke navnetewî û îqlîmî derdorê Kurdî Sûrî de. Divê em vegerin hundir Sûrî de me qewîn bikin. Çi yanî garantiya wê çi ye? Garantiya wê em li hevdu bikin li ser erdê, em em li tev demê divê me qebûl bikin. Yanî zatê şer niha îro fere dibe ye, yanî pir jî şê dibine nema PYD bi tenê xwe kanê erdê Kurdistanê Rojava biparêzê. Û gelek erdê fere dibine, gelek jî dibine. Wa pêşmergana yek ji şertê wan e, divê vegerin welêt biparêzin, ne ji xelkê re eskeriyê bikin, herin derê derê. Ne Reqayê min biçin. Ne Reqayê û derê dûr. Peki yani tu çawa dibînî mesela ew kongra û niştimanên encûmanên niştimanê Sûrî ew na wê vê ew ê ewa PYD wê bişkînin. Kongra hîr. Ez divê tekeliya ew ê ez PYD bişkînin. Ne otomatîkî ye ne me di rû şevekê de bişkînin. Yani zaman pêş Va jî projeyekî niye. Va projeyî ne yanî hevalê me kesên pişt me digirin e, kesên bi me re disekinin e, kenê kesên sekinandinê xwe siyasî wek me ne ku Pirsgirêkê Kurdî li Sûriyê çareser nabe, ilem bi çareserkirinê pirsgirêkê Sûriyê bi çûnê Beşar Esed e, bi Sûriyeke Sûriyeke pirreng, Sûriyeke pirnetew, Sûriyeke pirdîn, Sûriyeke yan pir ol, pir ol, pir tayîfe divê her kes jî xwe bibîne, her kes jî mafê xwe pêk bîne û azad bibe di hundirê yeketiya Sûrî de. Ez bê va girêdanê vê kongrê wê ji me re tiştekî baş bê, ji me re alîkareke baş bê ye li pêş me. Pekî kî kî destek da me? Yanî kî bû alîkar pere yanî ê Kurdan? Kî hebû yanî? Ez li vê xuya ye. Yanî hacet nake ku em pir bi pê kevin, em bê kî pişta heye, kî paş heye. Hat vira, hat vira yanî. Ha, yanî tiştek fêm dibe ji bo. Gotina giştî yek muxalefata Sûriyê du kar e. Yek Encûmana Niştimanî Kurd di hundir muxalefata Sûriyê de alîkar e. Yek di siyasetê de siyaseta me îtîlafê îtîlafa navnetewî û seroketiya Amerîka a Herêmê Kurdistanê digê hevde herhal wê biraderê me Tirkiye jî wê yanî wê hinekî yanî bixwazine va xeta bimeşê serê bibe xeta Îranê û Beşar û Rûsya bisekine. Zaten niha Rûsya tekez dike li ser PYD û pkk ku serêşiyan ji rejîmê Tirkiyê re çêbike. Kînga jî nemaze piştî xistina balafira wan. Yani dixwazin vana ji xwe re maşekin pêk bînin. Ji xwe re Wekî din tiştekî ku tu bêjî? Wela ez hêvî dikim va kongera tiştekî pîroz be, mubarek be û Xuda ji me giyan dixwaze em her kesek çi hevalê partiyan be, çi serbixwe be, alîkar be, em dixwazin ku va va laşa bêtir rih pê were, rih pê hatiye jî hîn bêtir li ser riyê xwe bibe. Hîn ne dimeşe lê em dixwazin mezin bibe. Înşallah. Bi me re piştvan be alîkar. Înşallah. Tamam em jî bi wan re alîkar bin. Spas. Tu jî dî. Seydayê Neqşbendî te dî? Baş e. Baş e. Em xwe derê bi fersa te re heye. Vaya.